Êvarê em diçûn malê, em ber derî dirûniştin. Em sira sira havara em kelama digotin. Wî qeymaxê ê pez danî tabaxê digot emîn kelepûr xanim bê mehde ye. Yaw xanim yaw dê ve saet çi ye? Hele saetê mêzeke. Were tikim û dibe weka nû dibe ya vî yê min e dibe mere weleyê te ye. Dest xwe ji davet pişta xwe weka ewka birê da diçû. Nanê nanê dew dixwar pişta dikeniya. Yê ana goşt dixwe nakene ya. Dat rû dinitin û ya çorbe tîne û ya nan tîne û ya salatanı tîne hem bi hev re dixwar. Sankî malkî bû. Ez deh salî bûm hatim Kundurecî. Hatim cem uste Kundurecî bû ew jî. Hatim cem uste piçûk bûm êna. Desta vitim Kundurecî uçayê hefteyê de 5 milyon pere disend. 5 milyon pere disend mal, malkî xwedî dikir. Bavê min tune bû. Bavê min çûbû rehmetê. Bavê min çû rehmetê. Diya min got naw here ji xwe re kar bike. Bavê te çû rehmetê. Tu gerek herî kar bikî ki ji me re nan bînî. Ku te re bişuxule. Ez çûm geriyam geriyam gedeyim ez hatim malê got navê min mize tê îş nebînî. Ez ji te re sepetê bigirim te herî hemaliyê. Ba cîranê me gedê wan giç çi hemaliyê. Tu jî herî hemaliyê. Ez rabûm tisa geriyam geriyam çûm malê. Got çawa bû lawê min? Got wala îş tune dayê. Got îş tune? Got tamam lawê rûnî ezana tê. Bizekirim diya min çû sepetkê hanî qasê min. Gotim dayê viya çi ye? Ê divê lawa ji te re negotim. Ya here cikî bişuxile ya here hemaliyê. Ê ez ê uçaxê gede bûm ama pişkî gurura min hebû. Ez rabûm sepetê hemêz kir etim yoğurt pazarî heye, zebze pazarî heye li vir. Ez çûm wira ê gede giş wana dibin sepetê hemal war ez ji min deng dernakeve. Wala sepeta xwe girt ez çûm cem esnafkî tikankî gotim amca biraviya li vir be ez ana têm got erê lawê min deyna deyna wî koşê here were ez çûm geriyam geriyam ez çûm cem berber gotim abi ez bişoxlim got lawê tu bişoxlî Diya te, bavê te, birê te kî hene? Gotim wala bavê min çûye rehmetê. Em mezin ez im. Diya min got here şuxle bişuxle ki malê re nan bînî. E got tamam lawê min bişuxle. Wala ez heta nîvrokî bû ê wî çaxê tiraş dibûm baxşîş didan. 5 kuruş, 10 kuruş e, baxşîş didan. Wiya baxşî dikir cêba xwe. Îcarî mişterî mişterî tune bûn. Ostê min çû nimêjê ez rabûm kolaniya ser serê xwe kir, serê xwe porê xwe şekir. Mezekî mostê min got tere malê şîva xwe bixwe were. Gotim tamam day. Wela çûme wî cemba şey tikancî gotim abi ben geldim sepeti alayım. Dedi al oğlum. Rabim sepeti girt. Mezekir sepetaki kem de çıkandiye wî sepeti sepeti nû. Rabim dam wî. Gotim wî sepeta xwe bavê aş teraviya. E got çiqa gotim pere nastînim. Ji tere wera didim. Dibê heneka dikî. Na la wela heneka nakim. Ez didim te aş tere hadi xatirê te. Wela sepetê dam wî ez çûm. Yani wî çaxê ez dibim ya îsanetî. Min mezin bû ez gede bûm. Gotin vî sepetê deynim cem te. Got e lawê min deyne. Xweş xweş xeber da carê çûm malê berê baxşa xwe dam diya xwe got navê te çiqa qazanç kir gotin da ya ez ew qazanç kirme. Aferim lawê min. Yani lawê min dibê ji te re bînê xweş tê. Gotim day ez şixulî me bo wî. La wele viya ne ê hemalî ye. Wele êvarê bû tîsa tabî xwe ne lê dixin bîna xweş derdikeve porê xwe şer dike min dike. Gotim got law min ka sepet. Gotim dayê wele hal mesele were were ye. Ez sepetê dam feqîrkî. Ez çûme cem berber, ez berberê dişixulim. Ha, were bêje lay min, tu çima derewa dikî? Derem nexweş e. Ê gotim wele dayê were ye. Ê got tamam lay min. Ê wî çaxê roy îdê bû, îdê duru mabû, ê milet pir e, mişterî pir e, heta em duro ev raneket. Ez dikanê mam. Ê Eid bû nîvrokî bû ez çûm malê. Ez çûm malê ez nexweş ket. Diro rana ketime gedeme. Nexweş ket dime malê mam ez hatim dikanê meze kirim ostê min de hebkî gede girtiye. Meze kim qarşiyê min de qondirecî kî bû. Ez wî çaxî gede bûm. Wan cîrana jî ez yardım dikir. Paqijiyê diçûm av danîm, çay danîm, diçûm baqale bû jî wî şîr difirot. Emele memele ra ez ji wan re yardım dikir. Yanî min wî çevrê de min kiribû hizkirinê. Kiç min hiz dikirin. Hevkê xalê Meheme hebû dew difirot. Xwedê rehmet bike ji wî re wî qaymaxê ê pez danî tabaxê digot emîn kelepûr. Rabû da qurşî dida min got ji xwe re nan bistîne ji xwe bê nan bixwe. Îcarê qundirecî got got Miqdad got senî ki tene çiragim var. Emîn bide me. Got ez emîn bikim qundirecî. Ve yê te diheb get çiragê te ye. E got tamam. Wela wî çaxê de tiştek ketim qundireciyê serê sibê zû dihatim heta wesnê min dihat ez cotkî du cot qundire difirotim. İcar 5 milyon digirt heftê de 5 milyon dida. İcarê hefte hefte me me meyê min zêde kir. Heftalaxim zêde kir. Heta çû 15, heta çû 50. Yani wî çaxê mezina mezin bû. Mezin gede hez dikirin, qedir qîmet didan. Em jî ber mezinê xwe em saygilî bûn. Em xweş xeber didan. Ez zewicî bûm, em çûbûm cem ostê min, ez ostê min digirt, ez cixarê xwe veşart. Bize ferq dikir, got elinde cixara rehetî cixare davêtim, gotim na oste cixara mixara tu ne destim da. Ez cixare nakişînim. Yani uçaxê terbiye edef hebû. Mezin mezin bû, piçik piçik bû. Yani wî çaxê mezin pir qîmetî bû. Yani vî edebî, vî terbiyê giş em van mezina girtin. Hosteyê min Wanlî bû. Oste osteyê min jî hebû. Ermenî hebû. Xristiyan hebû, hem Ermenî bû hem Xristiyan bû. Vana bi hev re dişixulan ortax bûn vana. Ostê ostê min a. E. Yê ostê min jî ji wana elîmî bû. Ê berê siten kondirecî be, terzî be, marangoz be, boyacî be, giş Ermenî bûn. Terzî bûn. Vana giş. Êrmenî bûn yanî zêde Êrmenî bûn. Diyarbekir pir Êrmenî hebû. Em weka bira hev derbas dikirin yanî viya Êrmenî ye, viya Xiristiyan e, viya Misilman e, viya Ereb e tişkî were tune bû. Kiş em bi hev re bûn. Em diçûn derva digeriyan biro be şev be yanî em giş em bi hev re bûn yanî. 42 sala vî dikanê da me. Ana temîr çêdikim, co çot qundire çêdikim. Sal jî pişkî derbas bû. Ana nikarim weka berê em bişuxulin. Hêdî hêdî dişuxulin. Ana emeklî me jî şuxule tim dikanê biraz meşgul dibim yanî heqê nanê xwe derdixin derbasî dikin yanî. Ana heta ana em jî xeber didin yanî Heval meval tê em ji xwe re xeber didin û çaxê em bi hev re bûn. Bi hev re bûn dişixuliyan dirûsî hebû, saxlemtî hebû. Yanî yekî yekî re derevin xeber nedida. Ana yekî müşterîkî qundire qundire qundirê xwe bîne bêje viya çeke saxlem çêdikir yanî hîle mîle tune bû. Mesele terzî tişta were. Bazar jî çaxê bazar jî nedikir. Evet bazar dikir ne bazar ihtiraz nedikir. Got 5 milyon 5 milyon 10 kuruş 10 kuruş. Yani u çaxê xeberdana esnaf kıymetli bû. Geçerli bû. Gundî roy înê roy înê dihat bajêr. Roy înê înê. Dihat bajêr mesela zebeş danî, qewin danî, rûn danîn, anî ji vana danîn difirotin radibûn ew ku xwe disendin. Şekir e, çay e, qundirê wî ye, fistana wî ye. Vana disend alişverişê dikirin derbas dibûn diçûn gund. Çaxê erebe merebe jî tune bû, traktor bû, ker bû, hes bû. Yani ez vana dît yani. Ê wî çaxê esnaf benda roy înê bû gundî were alışveriş bike. Yani nav bajêr de zêde pere tune bû ha. Datin gundî datin alışveriş dikir esnaf ji wî ew dibû yani. Geçima xwe dikir dişuxiliya. Yanî nav bajêr de îsana hindik bû. Zêde îsan tune bû. Senata xwe hez dikim. Yanî ez senata xwe çê dikim hez dikim dişuxulim. Mesela serê sibê zû têm ana êvarê dibe çim malê pîrek taştî daniye benda min e ez li vir dişuxulim. Cerra radibim dikan digirim diçim malê mizer tim xanim bê mehde ye. Ya xanim ya dê ve saet çe ye. Hele saetê mezeke. Ya xanim ez dişuxulim. Tu çima mehde dikî? Ez ana naçim qehwê, naçim gazino, naçim negerim. Ez dikanê tim, ez dişuxulim. Mesela sol çê dikim, ez nan dixwim ji viya. Ez vê hez dikim, qîmetê didim. Bira saxlem be, bira baş be. Ana müşterikî li xwe dike, saxlem derdike ji min re dua dike. Tîsa tê, başka hevala xwe tîne, dibe ya filan kes qundirê baş çê dike. Em herin wira. Em herin li wira qundirê xwe bidin çêkirinê. Bize nav vî kuçê da me 42 sal e vî dikanê da me. Ana müşterî min derve pir e. Te nav kuçê de kî zane li vir kondirecî hene. Kondirê kem derve Almanya dişine cem min bibe cem Emîn bira pîna çê dike. Ez radibim binê wî de giş dikim. Were dikim û dibe weka nû dibe ya viyê min e dibe mere welayê te ye. Ya dibe nû biye. Dibim senet were emek were. Ana em tişkî emek didin, em wî hez dikin didin wî emekê. Çimkî ez nadixwim. Berê mesela mehkûm, mehkûm bû, solê wî, solê, solê wî qetiya bû, binê wî qetiya bû, riyê wî qetiya bû. Ê pere tine, aile wî tine, pere qundirekî bistîne bibe ji wî re. Îcar ra dibû qundirê xwe pîreka pîreka wî qundirê xwe dida ji zilama xwe re. Zilam qundirê xwe dida pîreka xwe ceza wî danî. Wî zilam jî da dida gedê xwe dibe bibe qundirecî viya temîr bike. Ê hanî ez binê wî re pîne lê xist. Riyê wî qetiya bû. Erabûn pîne lê xist. Riyê wî durût. Ewiya durût carê rabûn boyaxkî jî lê xist. Dam gede, gede bir da diya xwe. Diya wî mize kir qondire pişkî ek bû. Riyê wî keniya. Rabû tisa çû cezaevî li xwe kir, wî qondirê li xwe kir, kir cezaevî. Qondirê xwe tisa da zilama xwe, ê qondirê qondirê xwe tisa ê pîreka kir nigo xwe derket hat. Yanî vana gerçek bû. Ana mişterî dat, binî qul bûye, tê em pîne lê dixin. Yanî ana tînin yanî. Ana qondirekî bûye 3 milyar, 4 milyar, 5 milyar. Yani em em kondire çêdikin milyar û 200, milyar û 300. Yani em çêdikin. Ama mixazê de sisê kêmtir tune, çar kêmtir tune. Mesela kondire aniye. Rêwî nû ye. Hanî dibêjin bira pence lêxe. Binê wî lêxe em rabûn binê wî lê dixin yanî. Ê ana viya çiqa ye mixazê de 5 milyar e. Ê ji min re wî çiqa bide 500. 5 milyar li ku 500 li ku. Wî çaxê lastîk hebû. Van qondira ciyarê gundî giş li xwe nedikir. Gundî yanî gundî serserê me ye em bê gundî em ew nakin. Wî çaxê qara lastîk hebû. Qara lastîk erzan bû. Cizda wê te bû. Ê ana kondire hem navê wî heye. Mesela dibê kondire lastîk mesela navê sifik e. Ama kondire navê wî giran e. İcarê kondire mesela kosele ye. Ê wana lastîk in. Ê vana jî buha bû. Yani kosele sextiyan Mesela saxten be, kosele be vana buha ye. Ê vana axa maxa li xwe dikir. Ev kî wî çaxê wî perê wî çaxê 30 milyon, 4 milyon, 5 milyon perekî mezin bû. Ê vana van gundiya datin ew dikir qara lastîge bû. Ji wana şixure disen. Datin şekirê xwe, çaya xwe. Wana digot gundî jî zêde çawî şeker jî nas nedisendin yanî. Çimkî li wir gundî ez ez diçûm gund çay may tune bû. Nan û mas bû ya nan û çorbe bû ya nan û qeymax bû. Vana hebû yanî başka tune ya birğur bû. Yani başka tişkî tune bû yanî. Ya mêrik jêkin bidin na tişkî were û çaxî tune bû yanî dest nediçû mirişkî jêkin yanî. Boyax dike li xwe dike. Yanî birê da wî çaxê yanî ana jî heye wî ana wan ew tune. Ana qundire qundirê xwe cilê xwe li xwe dikir. Dest xwe jî davêt pişta xwe weka ewka birê da diçû. Yanî mizetkî selama dikir ya ber qehwê da bi diçû. Mizet qehwê radibûn piya. Begim were rûnê çakî me vexwe. Tamamî qebûl digot, dest xwe davêt pişta xwe berê da diçû. Çiye zengün bû. E zengünî zengün were bû yani qadir qîma tamam zêde bû. Ne weke feqîr bû. Feqîr pek qadir qîma tawî tune bû. Ama axa bek ana wî çaxê di çeşît kondire hebû. Yek e, em dersa dûdurût. İcarî yekî jî senatkar hebû pisman lê dixist. Ana osteyê min el tikişî çê dikir. Qundirê me buha bû. Ha wî çiwlî çê dikir, pizmarê çê dikir. Wan qundire erzan bû. Wana wî çaxê wan çiwliya 15 milyon, 20 milyona çê dikir. Em 40 milyon, 50 milyona çê dikir qundirê xwe. Ê desta dirûtinê desta hebû. Îcar pismarê Çêkirin nebû. Van farqiyet hebû. Wana çîvlîcî mesele erzan e, tikişlîcî buha ye. Çimkî wana wan çîvlîciya yekî rokî de cotkî çêdikir. Hama em sê sê heb em cotkî çêdikir. Ana wana örnegin Salkî li xwe dikir wî çaxî wera bû. Saxtiyan saxlem bû. Salkî li xwe dikir ê me sê sal pênc sal li xwe dikir. Ne diqetiya. Yani hem saxtiyana wî baş bû hem koserê wî baş bû. Yani vana jî farqiyeta wan hebû. Ev kundire pişta wî pehniya wî em demir lê dixist deng dar deng dat îcarî ji wî re daha xort xwanê dike. E. Ana mesele ez jî mesele ez ez xwe xwe bêjim. Ez wî çaxê ez Hesinê dixir sevgiliyê min hebû û çaxê ez diketim nav kuçê sevgiliyê min derdiket pencerê. Way digot digot Emîn dihat hemen pencerê de em xwe mize dikir ji xwe re. Yanî ana birê de diçin taq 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 yanî yek û yek em lê birê de diçin ya taq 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 diçin qîzik deng diçû qîzik hemen derdikeve pencerê. Ew zanibû kî ez ez dihatim. Carkî Em yanişî kir. Ê carê diya wî derket. Ez gotim belkî ew e. Çizan diya wî ye. Ez jî kêm mize kirim ji bira got tu. Mize kim xesiya min e. E. Îcar em îşê xira kir. E. Ew diya wî jî bavê bavê qîzikê ra got. Got wele durum were were ye. E, qîza te were dike. Got çawa got lawikekî were ye. Serê sibê tê tişkî sextiyan maxtiyan way ser wî daye. Ez ê diçûm cem dikana mala wisteyê xwe. Ez sextiyan mala wan da danî. Îcarê min taqîb kir hat dikanê min şikayetê wisteyê min kir. Rabî şikayetê wisteyê min kir. Wisteyê min got na tu feqîr î wana zengîn in. Ana ew tu perê digirî boya boyaxê potira wan na qîm nake. Berde wî kî. Ey gotim tamam. Berde berde. Ez jî wî berdam rabûm dikan jî derketim ez çim gurbetê. Çaxê îsan de pişkî zewq hebû. Nêşelî bû, zeq bû. Yanî ew qet derd keder tune bû. Yanî îsan huzurlî bû, mutlû bû, feqîr bû hema huzurlî bû, mutlû bû. Nanê nanê dew dixwar tişta dikeniya. Yê ana goşt dixwe nakene ya. Yanî em ketine weke wî dewrê. Dewrkî çi pir pir ne baş e. Çav têr nabe e. Wî çaxê mesela feqîrî hebû ama çavê wî têr bû. Mêvankî bihata wî mêvanê dibir malê çorbe dida ya çorbe tişkî tune çorbe îkram dikir wî çorbe yanî sankî berx jêkirî îkram kirî dixwin yanî. Tema wî hebû, nêşe hebû, sohbet hebû. Ya ana diya çend sal berê em çû mêvaniyê em gotin em verin mala hevala xwe cirana xwe em çûne şivê xwar televizyonê meze dikin giş. Xanim re gotim xanim rabe. Got ya me hemêna nû hatin. Ya got xanim mala min jî televizyon heye. Em hatine li vir televizyon seyr dikin em sohbet em hatin sohbetê. Em gotin me cîranê min çawa ye? Duruma wî çawa ye? Nexweşiyê wî heye tine, tengawî heye tine. Viya cîranatiyê meriv dipirse. Em hatine mala wî televizyonê mêze dikin. Qe ji me re mêze nakin kî. Wî mêvan hatiye, hatiye çê. Belkî sıkıntiyê wî ye. Na. Yani ana ew ketine ter televizyon e, telefon e. Here ti kijan erî malê kîs telefon destê wan de. Gede destê wî de telefon e. Zilame destê wî de telefon e. Em hewşkî pey şeş mal hebû. Hewşkî. Em hewşê de şeş mal em rûdinit. Tuvalet kî bû, banyo kî bû. Yani wî çaxê em derdiketin îş. Wan serê sibê zû radibûn, pîreka zû radibûn, hewşê dişûşt, ber derî derva dişûştin. Em diçûn û çaxê derdiketin xalî kîlimê datin hewşê. Datin rû dinitin û ya çorbe tîne û ya nan tîne û ya salatalı tîne hem bi hev re dixwar. Sankî malkî bû.